Bajarê Nashville yê serek wîlayeta Tennessee ve dihête niyasîn binaxa bajarê muzîkê. Rojane jimareka zûra mirovan qesda bajarê Nashville dikin ji bo armanca xewnên xwe yên muzîkê. Girêdana bajarê Nashville bi muzîkê ve girêdaneka bêhemta ye û navdariya wê wek bajarê muzîkê bi rêkûpêkî hatiye selimandin di sedsalên borî de. Hûn dişên bi muzîka zindî her şev û bi dirêjiya heft rojan di hefteyê de bibînin û guhdar bikin. Gelek kes pêşbînî dikin muzîk belaş bît di çaxê 21ê de, belê çêkirina muzîkê hişta giranbihaya xwe heye. Em li bîreweriya Yekiya Homîs in bo alîkariya pêşxistina muzîka xwe. Ez endamek im û serbilind im ku muzîkjenê vê rêxistiyê me ku karê wê ne ji bo qazanca diravî ye. Behremendên muzîkê têne vê dirê û pêk ve muzîkê dijenin, rahênanê dikin û hevkariya hevûdu dikin. Em îşev şahiyê dikin. Tiştekî zêde ciwan e. Bi hevkarî û tevlebûna hunermendên cuda cuda ye. Muzîkjen, dîzayner û her kesî. Endamên Dezgehê Xêrxwaziya Hunerî bi navê Home ev endame kesanên bajarê Nashville Tennessee ne. Harîkarî û piştevaniya wan a bo berev armancê baştir in. Dezgehê Home sersala xwe ya êkê digerît û yekem dezgehe bêqazanc tête dîtin bi armanca harîkarîkirina muzîkjenan ji bo avakirina girêdana peywendiyan bi hevkirina amîrên pêwîst bo berhem înana naverokên nûî û pêşxistina pêşeyiya xwe. Dezgehê Home bê qazancê hevgirêdana muzîkjenên Nashville e. Çêkirin û hevkarkirin ji bo paşeroja pêşgeriya muzîkê ye. Yekemîn dezgehe heta nûke bê qazanc tête dîtin û bi armanca harîkarîkirina muzîkjenan ji bo avakirina girêdana peywendiyan. Em demekî xweş derbas dikin. Ev e li piştê çend muzîkjen hene. Ji bilî muzîkê, me li vir bilyard heye, xwarin heye, ev e yek e ji torên herê baş. Tu dikarî guh bigirî li hemû rengên muzîkê. Ev derpiyê di ber min de dîzayna hunermendê Michigan e, Pauli Everett. Ew beşdariyê bi me re dikit bi helkefta yekem sala destpêkirina karê me. Tevaya endamên me amade ne. Me cilûbergên rêxistina xwe li xwe kirine û civaka xwe digehînin yek. Di helkefta roja dilxweşiya hevbajêriyan, xelkê bajarê Nashville şiyan ew xwe xwe kom bikin, ji bo hunermend bişên girêdana peywendiyan çêkin, wekî ew nizîkî sersala xwe ya êkê dibin. Her wisa di hemî jûrên serokatiya hûn de gengeşe hebû û gelek hunermendên berniyaz nemayîş hebûn û pêşkêş kirin. Her wisa hindek hunermendê dî şiyan bi vê rêkê berhemên xwe bifiroşin, ew ên bi rêka xwemalî hatine dirustkirin. Mêvan Hesen, Nashville, Tennessee.